Biryara Hikûmeta Herêma Kurdistanê sebaret rêgiriyê li hawirdekirina çîmentuyê felê Îranî kete di biwarê cêbecêkirinê de û li gişt xalên sinûriyên herêmê digel Îranê înana wî cûrê çîmentuyî qedexe kiriye ji ber ku kualîtiya wî kerestê avakirinê li astekê baş nîne û li dîv pîverên zanistiyên bawerpêker nahête berhemînan. Di navxweya Herêma Kurdistanê jî de Nûke heft kargehên berhemînana çîmentoyî hene û rojane 45 zar tana berhem tînin û ew çenda tiye pêdiviya herêmê bûyî keresteyî pir diket. Cejna Sersala Kurdên Êzdî ku bê Çarşembiya Sor tête niyasîn, hemî sala lê roja Çarşembiya êkê ji meha Nîsana Rojhelat tête giran û ew cejne delîveyek e ku xelkekê zor qesta perstgeha Laliş dikin bo dîtin û beşdariyê di rêûresmên cejnê de. Lê roja çarşembiya derbasbûyî jî ew cejne hate gêran. Peyamnêrê kenalê Badînan Sad ragihand, li gorey zanyariyan zêdetir ji 55,000 geştiyara di vê cejnê de seredana perstgeha Laliş kirin. Eger wekû pêdivî mifa ji vê helkeftê bihête wergirtin, dibîte handerekê serekiyê geşepêdana kertê geştyarî.